Belê li ser rewşa herêmî ya Efrînê û Ezazê Ebdulrehman Apo endamê Komîteya Navendî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ji Efrînê li gel min e. Mamosta Ebdulrehman dem baş. Dem baş ser çav ehla û sehla. Belê Mamosta Ebdulrehman destpêk dest dixwazim li ser kontrolkirina Enyet Nisra ji bajarê Ezazê ji te bipirsim. Gelo bandora vê yekê çi ye li ser rewşa Efrînê û ewlehiya wê? Bi rastî berî vê Cebhet Nesra Eniya Nesra gelek hewldan kirin ku bi rastî nêzîkî bêtir sînora Efrînê bibe. Ji aliyê başûr de hewlda kir û muhawele kir lê bi rastî bi ser neket û ji aliya rojhilat de nihat ket bajarê Ezazê û Ezaz bi dest xwe ve anî. Bi rastî ev berê navendek wan li Ezazê hebû. Belê. Li tev Eniya El Cebel Şamiyê jî navendek din jî wana hebû. Lê bi rastî ev pîlan e. Pîlan e di navberê her her duan de belkî deverên din eqlîmî jî tê de hebin. Ev kontrolkirina bajarê Ezazê bêdin Cebhet Nesra û Eniya Nesra bi rastî bêtir dikeve sînora Efrînê ji ber ku Qestel Cindo ew gund ser nêzîkî Ezazê ew di taximê Ezazê û Efrînê de ye. Ev niha mubaşereten yekser wek Eniya Nesra ket Ezazê. Ev jî cihê metirsiyek mezin e û bi vebînê li ser Efrînê bi rastî û bi rastî wê ev tê xwestin ku zêdetir em tê de mijûl bin bifikirin hemî hêzên ku li vi derê em rastî yekbîna xwe pê de bikin bi rastî em li hev di bicivin ku Efrîn îro di metirsiyek mezin de ye û pîlanek herêmî jî heye îqlîmî heye li ser Efrînê lê bi rastî nakevin Efrînê. Ev tê xwestin ku em li vi derê yekîtiya xwe zêdetir xurt bikin. Em rûpelek niv vekin, ev hevalê me hatine girtin û Encûmanê Niştimanî Kurdî ku em em rûpelek li hember wan rûpelek niv vekin ku em karibin hundir temamen binin ser hevde û heta em karibin yekkiziyekê çêkin li hember vê metirsiyê Yanî li hember mamosta Efrînê. Ebdurehman hûn dibînin Efrîn yanî wê arastey êrîşekê bibe ji aliyê çekdarên Eniya El Nusra? We daxwaza alîkariyê yan jî hemahengiyê bi hêzên YPG'ê ware kiriye? Bi rastî ême wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriye wek encûman niha li ba me ti hêz leşkerî xêrî pêşmergeyê ava li Kurdistanê wê hatine perwerderkirin. Bi rastî ev hîro dibe ille xastekek çê bibe ku ev rola pêşmerge hebin ji bo paristina deverên Kurdistana Sûriyê nemaze devera Efrînê. Ji ber ku metirsiyek heqîqî rastî li ser Efrînê heye. Lê dîsa bi rastî jî dibêjim ev dîsa li gor rejîma Sûriyê û li gor mîta Tirka ev tê meşandin roja îro. Îro Cebhet Nesra belkî nekiribe serê xwe têkeve Efrînê lê di rojên nêzik de wê di serê xakê ku Efrînê têkin bin bi vebînekê xeteriyekê ev jî tê xwestin ku Lano hêro Efrîn dor derdorê xwe giya tê dor pêşkirin ji acî rojhilat de ji acî başûr de û Tirkiye sînorê xwe gelek mekinandî nêlin ey kes herê derve yan ji derve werê hindir. Ev bî di roj in alem nikane ne derbas bi ne here û ne werê û sînorê Efrîn bi rojhilat re bi qulbe re ew bi başûr re hatiye girtin temamen. Hev jî tê xwestin ku îro em xwe me yê Kurdistanê, Başûra Kurdistanê temamen wedayê Efrînê bide ber çavê xwe û bi rastî em di metirsiyek mezin de ne ev devera Efrînê hêviya me tişt tişt nede serî lê bi rastî di demek nêzik de wexta ku ev hêz tune bi li hember wana biskine bi rastî ê bifikirin werin Efrînê jî wek çokî li Kobanê kirine li derê jî we bikin. Belê belê Mamosta Ebdurehman li Efrînê hêzên YPG bi bi Artêşa Azad re rêkeftine pêk anîne. Gelo amadekariyên şerekî heye? Rewşa Efrînê çawa ye? Çi dibêjin wê bibe li Efrînê piştî kontrolkirina Enyet li Nisra ji bajarê Ezazê ve? Di rojên nêzik de belkî wê metirsiya xwe tune bê ew xetera ew Cebhet El Nesra muxamerekê were têkeve Efrînê. Na ev tişta niha tune. Lê em hesab dikin ji rojê were re ji pêşerojê re. Dibe em bêtir xwe wînin ser ev dem hesabê wana jî bikin, hesabê aliyê Tirkiyê jî bikin, em hesabî halak din jî bikin. Ji ber ku wed'ê meydanê deqe li deqe nagerê nagirê û her her wext tê gewrîn. Ev dibe em hundir bi hêz bikin, bi quwet bikin û dibe ev jî di riya her du encûmana re bê û ji dil de em li Efrîn befkirin û emqê Kurdistanê jî dibe ber çavê xwe bidê. Ev Efrîn di demek nêzik de wê metirsî û xeterî mezin li ser hebe. Dibe em di balê xwe kin. Belê. Belê mamosta Ebdirehman. Belkî belkî em nizanin rêz û hurmet bes wek wed'ê Efrînê wek wed'ê Kobaniyê ye. Belê. Rewşa Efrînê çawa yanî wek rewşa Kobanê ye? Xelk gelo li wê derê dimînin? Rewşa wan çawa ye? Demê da van rojên dawiyê de gelek xort direvîn ji Efrînê. Sedema wê yekê çi ye? Rastî ji ber vê ew ê de dibêjin vê sedemê Efrîn hîn û vala bûye ji Kurdan. Ji kesê xwedan xwedanê rastî ji vê erdê re ji vê xakê re hîn û piraniyê wana 70%, 75 derketine derva û kesê niha mane jî ew mecbûr mane tê de bimînin ji ber ku ne perê wana derkevin yan jî kesê mane la hewle lehum wela quwwe û ê din kesê mane bêtir partîzan in kesê partiya de ne. Ew di tevgera kurdî de ne, ev bêtir mane. Lê ev bi xwe cepakî çê nake li hember halê ku tê ser me ji sê çar aliya de. Ev sê çar alî zehmet e li ser Efrîn, pêwîst e ku îro ev pêşmergêt Kurdistanê hatine perwerder kirin, pêşmergêt Rojava îro rû rola wan a jî li kêlek YPG, li kêlek Esayîşê ew jî jê xwe bigirin, ji beravaniyê ji ber Efrîn ve bigirin, bikin. Ji ber ku Efrîn bi rastî di demek nêzik de dibêjim ger guruherê xelk tê de nemaye wê di metirsiyek mezin de bê û bi hesanî alem ew eniya Nesra ew terorîst ê têkevin Efrînê. Belê mamosta Ebdirehman, li Efrînê îro doh van rojên borî kes hatiye girtin bi bihaneya leşkeriya neçarî. Bi rastî çê dibe ne xortên girtin ev rêbendin ew firroken ew hewaciz teyara jê re dibêje. Her şev dadixînin xorta digirin derdikin lê bi rastî danekeve ser îlam ji ber ku dibinî şevê de dibe û xwedanê wana ditirsin xeberê bi me din lê ew jî piraniya xwe nêzikê me ne, nêzikê rêbaza me ne, rêzika partiya me ne. Hêviya me ev tişt were rawestandin cihatin. Belê, belê mamosta Ebdirehman Apo diyara hêl peywendiyê pêla peywendiyê hate birîn. Gelek spas mamosta Ebdirehman Apo endamê Komîteya Navendî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ji Efrînê til gel me bûyî.